Bismillahirrahmanirrahim. Vê carê me ji van digel pêxemberekî dî yê ku navê wî deh cara e di Qur'anê de hatî û serhatiya wî digel miletê wî e di çar sûretêd pîroz de hatî. E di sûreta El-E'raf û Hûd û Şu'era û Enkebût de. Pêxembereke demê mirovê misilman evro serhatiya wî digel bêbawerêd miletê wî dixwînitin, Dê hizir ket her wekî ev pêxembere silav li ser bin bo cîhana evroyê hatiye hinartin. Çunkî ew înhîrafatêt evro di nav me de heyn û em hemî jê dinalîn, eynî wan înhîrafatan e yê di hingî heyn û vî pêxemberê Xwedê bergiriya wan kirî. Evro gazinda me hemiya ji zulm û zordariyê ye. Ji zulma desthelatdariyê, ji zulma zengîn û bazirgana, zulma pêlêdana mafêt mirova, zulma dîrkeftina ji Xwedê û heta dîmahiyê. Gelek cara di gile û gazindêt xwe de em pisyare dikeyn, Ma Xwedê ho gotiye? Ma eve rêka pêxemberan e? Gelî bira bo bersiv werin da pêkve çîroka Şueybî bixwînîn. Da bizanîn kanê xebata pêxembera dijî zulm û zordariya mirov li birayê xwe yê mirovî diketin ya bi çi reng bû. Werin da îbretê bi xwe ji gaziya Şueybî wergirîn. Da bizanîn kanê te'dayî çend tiştekê kirête di teraziya dînê Xwedê de. Berî em dest bi vegêrîna serhatiyê di çîroka Şueybî bikeyn, wekî di Quranê de hatîn ya di cihê xwe de ye Şueybî bi hewe bideyne niyasîn. Kî bû, kengî hatibû û bo kî ji miletî hatibû hinartin? Guhdarê têja di ayetê di sûreta Hûd de demê Xwedayê mezin çîroka hinartina Şueybî bo xelkê Medyen bo me vedgerît, li ser ezmanê Şueyb pêxemberî silav li ser bin dibêjît, Wa ya qewmî la yecrimennekum şiqaqî en yusîbekum mîthlu ma asabe qewme Nûhin ew qewme Hûd ew qewme Salih wa ma qewmu Lûtin minkum bibeîd. Di tefsîra vê ayetê de gelek zana dibêjin, xelkê Medyen ji layê cihî û demî û rengê gunehê ji xelkê Sedom yê dûr nebû. Me'na ev ayete nîşana hindê ye ku Lot berî Şueybî hatibû, hatibû hinartin û di navbera wan herduwa de demekê dirêj nebûye. Di derheqa nesaba Şueybî de gelek gotinê di jêk cuda yê heyîn û di çu nusûsê şer'î yê durist de behsê neseba Şueybî nehatiye kirin û di Tewrata Nuke de çu behsê Şueybî û miletê wî nehatiye. Hindekê dibêjin Şueyb nevîçirkê kurê Îbrahîmî ye, ewê dibêjinê Medyen û Ibn Esakir dibêjît, Dibêjin deyka Şueybî yan pîra wî li dîv gotinekê kiça Lotî bû. Û hindekê dî dibêjin Şueyb li ser demê Îbrahîmî bû û ji wan bû yê di bawerî pûy înayn û digel mişext bûyn çûyne Şamê û li Şamê Îbrahîmî kiça birazayê xwe Lotî dabûyê û li dîv vê gotinê Şueyb dibîte zavayê Lotî. Em neşên çi ji van gotina durist derbêxîn. Çunkî çu delîlet qet'î di destê me de nînin. Belê her çawa bîtin Şueyb piştî Lotî hatibû hinartin û ya zanaye ku pêxemberêt piştî Îbrahîmî hatîn hemî ji dondeha Îbrahîmî bûn. Şueyb pêxemberekî xudanqedr û mirovekî rewanbêj û ezmanxweş bû. Şiyaneka mezin hebû di hunerê xutbexwîniyê de. Lewt ête veguhastin ji hindek zanayêt sehabiya ku Şueyb xutbexwînê pêxemberan e yanî xetîbul enbiya û hindek jî vê çendê ji pêxemberî bi xwe silav li ser bin vediguhêzin. Yanî dibêjin pêxemberî silav li ser bin ev leqebê he bo Şueybiyê danayî. Çu zanîn di derheqa Şueybî de berî bibte pêxember di dest me de nînin, el kî vebûye, el çi sal bûye, jiyê wî çend bû, demê bo pêxemberîniyê hatiye hilbijartin, evê hemiyê em nizanîn. Nike dabîne ser nuqteka dî, ew miletê Şueyb bo hatiye hinartin. Gelî bira di gelek ciha de ji Quranê demê behsê Şueybî û miletê wî diête kirin, Xwedayê mezin bi aşkerayî emir diket ku wî pêxemberê xwe Şueyb bo xelkê bajêrê Medyen hinartibû. Ve îlâ Medyene exâhum Şueyba. Eve di sûretê El-E'raf û Hûd de yê hatî. Û di sûreta Şu'era de wesfa wan didet bî Eshab el-Eyke. Kezzebe ashabul eyketil murselîn îz qale lehum Şueybu elâ tettekûn. Medyen bajêrekî mezin bû dikevte di navbera Şamê û Hîcazê de. Li layê rojava wî cihên li layê rojava wî cihê evroke dibêjinê Urdin yanî li şerqê Urdinê bi layê Misrê ve. Hingî digotine vî cihî Erdû Me'an. Medyen ji bilî ku navê bajêrî bû navê wê îcaxê jî bû ew li wê deverê dijiya. Û ev îcaxe ereb bûn. Lew Şueyb di ête hejmartin êkî ji pêxemberêt ereb a. Û di hedîsekê de ewa Ibn Hibban di sehîha xwe de ji Ebû Zerrî vediguhêzît, tê de ya hatî Ebû Zerr pisyarê ji pêxemberî silav li ser bin diketin kanê çend pêxember ereb bûn. Pêxemberî silav li ser bin gotî, Erbe'etun minel ereb, Hûd we Salih we Şueyb we nebiyuke ya Eba Zerr. Yanî çar pêxember ereb bûn. Hûd û Salih û eve her du berî Îbrahîmî hatibûn û Şueyb û eve piştî Îbrahîmî bû û Muhemmed silav li ser hemiya bin. Ji bilî van her çara çu pêxemberê dî ereb nebûn. Îcaxa Medyen ji Erebul Arîbe bûn û Quranê leqeba Eshabul Eyke bi wan dana çunkî dareka xemlîn et nav wan de hebû et gotinê El Eyke wan bi çavê pîroziyê berê xwe dayê û îbadet bo dikir. Ev bajêre ew bû yê piştî hingî bi çend sedsaleka, yanî bi çend qerneka, Mûsa pêxember silav li ser bin hatiyê û deh sala lê may û jinka xwe lê veguhastî û hejî gotinê ye bêjîn hindek dîrokvan dibêjin ew pîremêrê xelkê Medyen ew ê bûye xezîrê Mûsayî silav li ser bin Şueyb pêxember bû belê ya dirust ew e ew pîremêr Şueyb nebû wekî dê di çîroka Mûsayî de bo me diyar bît. Eger Xwedê hez ket. Şueybê pêxember. Xwedayê mezin beniyê xwe yê çak Şueyb hilbijart da berê xelkê Medyen û dewr û berê twê bidete dînê Xwedê ku îslama rast û dirust e. Gaziya Şueybî jî xelekek bû di zincîra gaziya heq de. Şueyb pê re bû di nav miletê xwe de ji xelkê Medyen. Gaziya La îlahe îllallah ya ku her tiştekî hey bi edalet û emanetê ve girê det. Ve îlâ Medyene exâhum Şueyba. Qâle yâ qewmî ibûdullâhe mâ lekum min îlâhin geyruh. Da ku tebîetê gaziya Şueybî digel miletê wî bo me diyar bibît, kanê ya çawa bû, e bi çi reng bersiv li ser hate dan û dîmahiyê li ser çi rawistiya, dê gotina xwe li dor Şueybî li ser sê pişka lêk vekeyn. Pişka yekê rastiya gaziya Şueybî, pişka duwê hevrikiya Şueybî e digel miletê wî, pişka siyê dîmahiya bêdîniyê û dîmahiya wê hevrikiyê ya ku di navbera Şueybî û miletê wî de çêbûyî. Li serî de berê xwe bideyne gaziya Şueybî kanê li ser çi binaxayê avakirî bû, e di vê berê xwe dana sivik de me li bere xwe bideyne bin sîbera ayetê di Qur'ana pîroz. Binaxê êkê yan jî eslê êkê ji usûlêt gazî avakirî bû, e di vê berê xwe dana sivik de me li bere xwe bideyne bin sîbera ayetêt Qur'ana pîroz. Binaxê êkê yan jî eslê êkê ji usûlêt gaziya Şueybî êkîniya Xwedê di îbadetî de yanî tewhîd Allah fîl îbade yan tewhîdul uluhîye. Demê em çîroka Şueybî digel miletê wî di Quranê de dixwînîn, dibînîn êkemîn tişt Şueybî berê miletê Xwedayê tewhîda Xwedê di rubûbiyet û uluhiyetê de bû. Di ayeta 85 ê de ji sûreta El-E'raf Xwedayê mezin emir diket, Ve îlâ Medyene axâhum Şueyba, qâle yâ qewmî i'budullâhe mâ lekum min îlâhin geyruh. Û di ayeta 84 ê de ji sûreta El-Hûd emir diket, Ve îlâ Medyene axâhum Şueyba. Qale ya qewmî i'budullahe ma lekum min îlahin geyruh. Nefsî suhbetê ye. Di sûreta Şu'era de ya hatî, Kezzebe ashabul eyketil murselîn, iz qale lehum Şu'eybu ela tetteqûn, înnî lekum resûlun emîn, fettequllahe we atî'ûn. Ew miletê Şueyb di nav de dijiya, yê tijî fesad bû ji gelek laya ve. Fesada siyasî, fesada îctîmaî, fesada exlaqî, fesada îqtîsadî û heta dîmahiyê ev rengê di fesadê hemî di nav wî miletî de hebûn. Belê fesada ji hemiya mezintir fesada îtîqadî bû. Miletê wî Xwedê nediniyasî. Wan bawerî bi hebûna Xwedê hebû. Dîsa wan bawerî hebû ku Xwedê Xwedayê her tiştekî ye. Belê di ser vê çendê re radbûn şirîk bo Xwedê di îbadedî de çêdikirin, digotin em dê dua ji hindek çaka keyn û ebdîniya wan keyn da ew bo me mehderê li nik Xwedê bikin. Temamen wekî wan misilmanê di evro dua ji şêx û welî û qebra dikin, bi hêceta hindê ku ev çak e dê şifaetê bi wan li nik Xwedê ken. Şueyb demê hatî gote wan U'budullahe ma lekum min ilahin geyruh. Şueybî negote wan baweriyê bînin ku Xwedêyê hey, çunkî wan bawerî hebû ku Xwedêyê hey. Dîsa negote wan baweriyê bînin ku Xwedê e bi tenê hîniyê çêkirîn û dê hewe mirînitin, çunkî wan bawerî bi vê çendê jî hebû. Gote wan U'budullah û gote wan ma lekum min ilahin geyruh. Ya fere Xudan de'wet hizrêt xwe di vî menhecê nebewî de biken et de'wê de û li dîv biçin jî çunkî eve menhecê hemî pêxembera bû. Şueybî ji fesada siyasî dest pê nekir. Wekî hindek duatê ti meyt evro negot ya baş ew e ez carê rengekê hudnê et gel miletê xwe bikem heta digehme kulovanka perlemanî û hingî bi hukmê mewqi'ê xwe yê tenfîzî dêşêm pîç pîça cahiliyetê bi gêskê îslamê vemalim. Şueybî eve negot û eve nekir. Çunkî wî baş dizanî ew kesê î'tîqadeka fasid hebit neşêt fesada siyasî biguherît. Şueybî ewlewiyet da eqîdê, viya cîlekî li ser peyva La îlahe îllallah terbiyet biket, exlaqiyatêt La îlahe îllallah e di ser û dilê wan de biçînitin da li ser axa waqi'ê wa bête berî. Her de'weka ji vê nuqtê dest pê neketin, ew ya qebrê xwe e bi destêd xwe dikolît, bila demekî li ber çav ya geş bît jî. Şueybî gotî ey miletê min, îbadetê Xwedê biken, çunkî ji wî pêvetir hewe çu îlah nînin. Îbadet çi ye? Îbadet ne bi tenê rojî û nivêjin wekî hindek nezan hizir diken. Eger îbadet eve bi tenê ba, miletêd pêxembera hinde hevrikî digel wan nedikir. Ma çi bû eger rojê çar pênc nivêje kirban yan salê bîsîh rojeka bi rojî ban? Wana dizanî îbadet eve bi tenê nîne, lewa hinde keftine rikê. Ku em gehiştîne vî cihî dê xwe veguhêzîne binaxê duê ed gaziya Şueybî de. Rabta dewletê û elaqetê civakî û malî eb dînî ve. Yan jî bi erebî dibêjîn Rafḍ elmenet ed-dewle. Guhê xwe bidenê Şueybî çi got. Ya qewm i'budullahe ma lekum min ilahin geyruh. Ev e binaxê êkê bû. Qed caetkum beyinetun min rabbikum. Binaxê duê, Feawful keyle wel mîzane we la tebxesun nase eşyaehum we la tufsidu fil ardî ba'de islahiha. Zalikum xeyrun lekum in kuntum mu'minîn. Êkê ji pêtiviyê tewhîda Xwedê e di ebdîniyê de ew e mirov înqiyadeka mutleq bo emrê Xwedê biketin. Şêxulîslam Ibn Teymiye e di te'rîfa îbadetî de dibêjitin, Îbadet navekê komker e, yanî came e, bo her tiştekê Xwedê hejê biketin û pê razî bibitin, ji gotin û kiryarêt aşkera û neaşkera. Vica heta îbadetê me bo Xwedê e bi tenê bîtin, e divêt hemî gotin û kiryarêt me yêt aşkera û neaşkera bo Xwedê bi tenê bin. Û divêt ji bîr nekeyn me'na peyva Îslam ew e, mirov xwe teslîmî Xwedê biket, e di hemî kar û kiryarêt xwe de. Şueybî jî wekî hemî pêxemberêt berî xwe û yêt piştî xwe, berê miletê xwe da baweriya durist e bi Xwedê û bi cih înana vê baweriyê e bi dest û darê wextê xwe ve girê da. Yanî Şueyb li wê bawerê bû ku dîn kanê çawa elaqeta mirovî digel Xwedê tenzîm diketin, wisa elaqeta mirovî e digel mirovî jî tenzîm diket. Îfrada Xwedê di uluhiyet û ubûdiyetê de hindê dixwazît mirov di rêvebirin û tenzîma elaqatê di civakî û siyasî û malî de yan bi kurtî dê bêjîn di rêvebirina dewletê de ber li gotin û fermanê di Xwedê bin. Xwedê pêxemberek nehinartiye bêyî ku îhtîmamê bide te vîlayî. Şueybî got, Ey miletê min! Ebdîniya Xwedê bi tenê biken. E di kerîn û firotinê de hîlê neken, ewful keyle wel mîzan, û pîvan û kêşanê de xedrê neken, ev e meseleka malî ye. Wela tebxesun nase eşyaehum, tiştê xelkî kêm neken, ev e meseleka exlaqî û civakî ye. Wela te'thew fîl ardî mufsidîn, rê li xelkî negirin bi wergirtina gumirkê û fesadê di erdî de neken, ev e jî meseleka siyasî ye. Ev mesele hemî Şueybî bi îmanê ve girê dan. Belê cahiliyet eve ji serdemê Nûhî were û heta evrû berî her tiştekî lê digeriyêtin dînî û dinyayê jêk veket. Piştî baş zanî ku di hevrikiya xwe de dijî dîndariyê qet neşêt dînî birînitin, miletê Şueybî gava ev gaziye ji wî guh lê bûy, wan çi bersiv da? Quranê bixwînin dê bînin eynî wê bersivê ye ya heta evro jî cahiliyetxwaz ji elmanî û û pêşkeftinxwaza wekî ew dibêjine xwe dibêjin. Qalû ya Şueybu asalatuke te'muruke en netruke ma ya'budu âbâuna ew en nef'ale fî emwalina ma neşâ. Wey, ev çi gotin e tu dibêjî ey Şueyb? Nivêjê te çi eleqe bi malê me ve heye? Pare parê me ye. Bi xwe ha eniya xwe me yê kom kirî. Te şole jê heye, em çi lê bikeyn, çi lê nekeyn? Dînî şole ji malî ye. Dînî çi eleqe bi siyasetê ve heye? Dîn el kî ve, iqtisad el kî ve? Eleqatet îctîmaî çi peywendî bi dînî ve hene? Ev e gotina miletê Şueybî bû. Kanê bîra xwe bînin, çend gotinê te bi vî rengî hewe evro ji wan kesa guh lê dibin yê ku dibêjin em misilman în û me bawerî bi Xwedê û pêxemberî jî heye. Vegeriyan bo nuqtê bo vê nuqta hinê piştî vê delîveka di jî me geriya vegeriyan me bo vê nuqtê ya heyî nike dê vî mewzuê he vebirîn da biçîne binaxê siyê ji binaxê di gaziya Şueybî ku bergiriya hemî rengê di zordariyê bû. Gelî bira zordarî kujektirîn derde mileta digirît. Ew miletê zulm û zordarî ji binaxê di gaziya Şueybî ku bergiriya hemî rengê di zordariyê bû. Gelî bira zordarî kujektirîn derde mileta digirît. Ew miletê zulm û zordarî di nav de belav bû, mezinî pêl biçûkî dana, zengînî feqîr herişand, xerîb negire, eger gava te dît mafê her kesekî hate xwarin. Ew miletê Şueyb bû hatiye hinartin, tiştê ji hemiya tebîîtir di nav wan de zulm bû. Hejîkirina zulmê digel xwînê di nav leşê wan de digeriya. Bazara wan li ser hîlê, rîbayê, keysê, ya rawestiyayî bû. Teraziyê di wan her dem di xar û vîç bûn. Êkê bi tenê te nedît tetfîf di kêşan û pîvanê de nekiriba. Tiştek te firotbayê sivik dikêşa. Gava te jê kirîba giran dikir. Wekî bazirganê me yê di pehlewan ew ê di evro wekî gurgê di birsî keftîne bazarê û xwîna xelkî dimêjin û berîkê di wan dadiqutin. Tiştekê entîke ye. Evro em hemî dev bi gazindey ne. Filan kes dizîker e. Filanî xwe bi me zengîn kir. Mezin yê xwîna me dimêjin û dê ev serî kevîn û v binî kevîn. Belê em hemî xwe ji bîrê dikeyn. Dikandar dizîker e. Mamosta yê bazirganiyê diket. Muwazaf şolê wî li ser hîlê û bertîla pirê ve diçît. Milet hemî yê fêrî diziyê bûy. Digel hindê hemî pêk ve dibêjin mesûl hemî dizîker in. Gelî bira mesûl bo me ji bin axê nederketîne û ji esmanî jî nehatîne xwarê, ji me ne û ji nav me yê tirabûyn. Gava em hemî bûyne dizîker po ew li çi digeriyên. Gava zulm bû karê me hemiya, babê hîle li kurî kir, jinê xiyanet li mêrî kir, boçî mesûl li me nekin. Bila em hemî li Xwedê bizivirîn, dest xwe destêd xwe bikeyne têk de û dijî zulmê birawestîn. Hingî xirab cihê xwe di nav me de nabînin. Hindî milet dizîker û hîleker bîtin, çi umer di nav me de naqetînin. Şueybî gote miletê xwe, Ey miletê min bazara xwe paqij bikin, dest pak bin, ep mirwet bin di kêşan û pîvanê de, fesadê neken, malê xelkî bi hîle û hewala jê nestînin, zulmê neken, da zulm li we neête kirin, destê xwe bi ser êk û du de bîne xwarê, rehmê bi êk û du bibin. Ev e gaziya hemî pêxemberan e. Nehîn zulmê li xwe biken, nehêlin kes zulmê li hewe biket. Ed hedîsekê da Buxarî ji Ibn Umerî vediguhêzît, ed bêjît pêxemberî silav li ser bin got, Her kesê parçeka erdî û di rîwayetekê da ya hatî her kesê bihosteka erdî bê heq ji xudanî bistînitin, El roja qiyametê xesf dê lê ête kirin heta di heft tebeqêt erdî de çîta xwarê. Bihosteka erdî bi tenê. Pahîn çi dibêjin bo wan yê di erdê miletekê kamil jê stînin û xelkê wê jê dikene derê û li ser xwe lêk vedikin. Demê Pêxemberî silav li ser bin hevalê xwe Muaz hinartiye Yemenê, hindek tewcîhat danê û êkê ji wan ew bû gotê Îtteqî da'wetel mezlûm feinnehu leyse beyneha we beynellahi hîcab. Hişyar bî. Ji dua mirovê zulm lêkirî xwe biparêze. Yanî zulmê li kesê neke, da dua li te neketin. Çunkî di navbera Xwedê û dua mezlûmî de çu perde nînin. Zulma li ser dinyayê, tariyatiya li axretê, wekî di hedîsekê de hatî, û her pêxemberekê hatibit, bo hindê yê hatî, da xelkî li dinyayê keyfxweş biket û li axretê serferaz biket. Lew hemî pêxembera di gaziya xwe de gelek tekîd li ser hindê dikir ku zulm neête kirin, ne ji layê miletî ve û ne ji layê desthelatdariyê ve. Binaxê çarê eve ye yê ku bi erebî dibêjinê et-terbiyeh bil-qudwel-hesene. Serwerê duata pêxemberêt Xwedê hemiya silav li ser hemiya bin, ewît ku bûyne nimûnê çavlêkirinê bo hemî duata, gelek tekîd li ser hindê dikir ku ew bo miletêt xwe bibine qudwe, bibine cihê çavlêkirinê û dîçona wî tiştî yê ew berê xelkî didenê. Şueyb di de'wa xwe de bo miletê xwe gotê, Ya qewmî, eraeytum în kuntu ala beyînetin min Rabbî we rezeqenî minhu rizqen hesena. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب Ey miletê min! Ev gaziya ruhn û aşkera, ya paqij û bijîn, ewa ez pê hatîme teklîfkirin ku bigehînme hewe, çi mifayêt min yê taybet tê de nînin. Min xêra hewe divêtin. Demê ez dibêjime hewe xedrê il ê ku du neken, e di kirîn û firotinê de min bo hewe ye. Min faydê hewe divêtin. Hizir neken ez dê berê hewe deme tiştekî yê ez bi xwe nekem. Eve ez berî hewe hemiya dê pêgîriyê bi wan şîret û fermana kem yê ku ez berê hewe e di demê. Eve malê min. Ya li hewe ew bîtin ez zêde gaviyeka bi tenê jî li ser emrê Xwedê nekem. Eve ez berî hewe hemiya dê li ser xwe tetbîq kem û hîn jî çav li min biken. Şueybî eve got û eve kir. Lew çû hevrikêt wî mecalê te'nê nema. Kes nebû bêjîtin bişêt bêjîte Şueybî, ne kes nebû bêjitin Şueybî divêtin me bixapînit, da bazar bo wî bimînitin, da ew bi keyfa xwe hîl û hewala biketin. Ew tiştê Şueybî digot berî hemiya wî dikir û eve ye islûbê durist e di de'wê de û di terbiyetê de. Terbiyet eger bes ew bîtin mirov xwe şaraza biketin e bi berik veînana axiftina yan jî xwendina xutba an dana muhazara dinya hemî tişê divê biketin. Wekî Seyda Mihemed Qutb dibêjît, Danana kitêbekê di mewzû'ê terbiyetê de ya bi sanahî ye. Her wisa hizirkirina danana menhecekî, her çende vî tiştî zîrekî û têgehiştin jî pê divêtin. Belê ev menhece dê her mînetin hubir li ser kaxezê û hilawîstî li hewa, hindî nebîte mirovek e bi waqi û reftarê xwe hizir û bîrêt wî menhecî berçav biket. Hingî bi tenê ew menhec dê bîte rastî û dê bîte livîn û dê bîte dîrok. Eve gotina Seyda Mihemed Qutb bû. Sîreta pêxemberêt Xwedê bixwînin silav li ser hemya bin, nexasim serwerê pêxembera Muhemmedî silav li ser bin, da nemûzecê kamil e di terbiyetê de bibînin. Gotina murebbî û daîyey hindî gotina tirsî bitin, bi hostekî êkî pêşve nabetin. Ji xwe eger gotina wî tiştek bû û kiryara wî tiştek bû, ew hingî dê bîte pê tirankê xelkî. Eger te bivêtin xelk guhdariya te biket, ew tiştê tu ji xelkî dixwazî ku biken, tu berî wan bike. Şueybî silav li ser bin, ew tiştê ji miletê xwe dixwast, wî bi xwe berî wan li ser xwe û bina mala xwe û hevalêt xwe tetbîq dikir. Û tirsa wî ew bû, kerib jêvebûna miletê wî ji wî, berê wan bidete hindê ku heqiyê qebîl neken, vêca Xwedê li wan bête xezebê û wê bi serê wan bînetin ya ku bi serê miletê Nûhî û Hûdî û Salihî de hatî. Yan ewa bi serê qewmê Lûtî de hatî, ew qewmê ne gelekê ji wan dîr. Şueybî gote miletê xwe, Wa ya qewmî la yecrîmennekum şîqaqî en yusîbekum mîthlu ma asabe qewme Nûhîn ew qewme Hûdîn ew qewme Salih we ma qewmu Lûtîn minkum bibeîd. Eve çar ji mezintirîn wan binaxa bûn yê di gaziya pêxemberê Xwedê Şueybî silav li ser bin li ser hatîne avakirin. Bismillahirrahmanirrahim. Nuke dabeyne ser behsê wê hevrikiyê, ew di navbera Şueybî û miletê wî de peyda bûy, kanê çawa bû û ji ber çi bû. Eve jî pişka duwê ye. Hevrikî di navbera Şueybî û miletê wî de. Gelî bira, di navbera xelkê Medyen de Xwedayê mezin Şueyb hilbijartbû. Şueyb êk ji wan bû, Ji xwîna wan bû, lew Xwedayê mezin emir diket, Ve îlâ Medyene exâhum Şuayba. Birayê wan yê xwînê, ne ku birayê dînî, çunkî dînê wî û yê wan gelek yê jêk cuda bû. Binemala Şuaybî binemaleka bi qedr û qîmet bû. Heybeta xwe di nav bajêrê de hebû, heta demê hevrikî di navbera wî miletê wî de gehiştiye dereceka mezin û îstîdam çêbûyî, ewan curet nekir ewilî nexweşiyê bigehînê û demê gef lê kirîn gotin, Wa inna lenarake fîna zeîfa we lewla rehtuke leracemnak we ma ente aleyna biezîz. Tu bi xwe zelamekê bêhêz û lawaz î. Û eger ji ber binemal û îcaxa te neba, da beral te barînîn û tu li nik me ne mirovekê hindê bi qedrî ku çil te nekeyn. Me got Xwedê Şueyb bo xelkê Medyen hinart. Ewan dareka mezin di bajêrî de hebû geleka bi xeml bû, di gotinê ey keh. Bi çavê pîroziyê berê xwe di danê û îbadet bo dikir. Ji bilî vê darê jî wan hejmareka sanema hebûn ebdînî bo dikir. Eve serekaniya înhîrafa wan bû wekî me berî nike jî îşaret dayê. Gava miletekî Xwedayê xwe bi duristî nenyasî, hemî rengê di xirabiyê û înhîrafê dê di nav de peyda bin. Ji bilî vê înhîrafa eqaîdî, hejmareka înhîrafatêt dî di nav wan de hebûn. Xiyaneteka mezin ewan di kirîn û firotinê de dikir. Hîle di kêşan û pîvanê de li bi kira dikirin. Li serê tirêka dirawestiyan û heciyê di erdê wan re di borî gumirk jê standin, xerîbe. Zulm û te'dayî li êk û du dikirin û malê êk û du bi hîle û hewale dixwar. Gava Şueyb bi wan hatiye hinartin, berê wan de tewhîda Xwedê di uluhiyet û ubûdiyetê de ew tê gehandin ku serekaniya nezanîn û di serdaçûna wan nenyasîna wan e bo Xwedê. Piştî vê çendê Şueybî muwaceha miletê xwe bi înhîrafa wan kir û ji ber ku Şueyb pêxemberekê Xudan qedir bû û Xudayê mezin piştevaniya wî kir û eqlekê temam dayê, eqlekê wisa ku tefkîreka rast û durist pê biketin û nexşekê wisa bidanitin ku bişêt pê îfhama wan biketin û rî bi rî wan bidante beramber rastiyê, ew rastiya herdem wan diviya ji bîra xwe bin. Şueybî êk êke înhîrafatêt wan bo wan hijmartin û çavêt wan lê vekirin û rêka durist nîşa wan da. Ey miletê min! Ebdîniya Xwedê bi tenê biken. Nivêjêt hewe, hewar û duayêt hewe, guhdan û dîçûna hewe e divêtin bo Xwedê bi tenê bît. Ne bi tenê hinde. Xwedê e bi tenê binyasin. Belê ev niyasîna hewe e divêt karî di waqi'ê hewe yê siyasî û exlaqî û malî de biket. Jiyana xwe divêt li dîf menhecê Xwedê pirêve bin. Sîka xwe ji rîbayê û xedrê û hîlê paqij bikin. Di kêşan û pîvanê di xwe de di emîn bin. Rêka li xelkî negirin û malê wan jê nestînin. Tiştê xelkî li ber wan bêqedir neken. Ji Xwedê bitirsin. E bi vî rengî Şueybî ew danane beramber rastiyê. Xeletiya bîr û bawerê wan, rê û rêbaza bab û bapîrê wan dana ber çav. E bi şev û roj daxwaz ji wan dikir ku bêne ser rêka rast û durist, belê bersiva wan çi bû? Wekî her careka heqî ête meydanê, neheqî li beramber rawistiya. Ev hevrikiya he, gelî bira, hevrikiyeka kevn e. Hindî mirov hey dê hebît. Mesele ne meseleka iqtîsadî ye û ne sîra'a tabaqatan e wekî hindeka divê dibêjin. Mesele, mesele hevrikiya îslamê û cahiliyetê ye. Hindî îslam hebît cahiliyet rehet narînit û hindî cahiliyet hebît îslam dê ya berdewam bît di belavkirina gaziya xwe ya pîroz de. Şueyb bi wan hate hinartin. Şueyb pêxemberekî emîn bû, yê rastgo bû. Di wî tiştî de yê wî berê miletê xwe ti dayê, çû beramber ji wan nedixwast. Wa ma es'elukum aleyhî min ecr, în ecriye îlla ala Rabbîl alemîn. Eger wî beramber vê gaziyê tiştekî ji wan xwastba, minsibek yan jî malek dabîte cihê gomanê. Di ser hindê jî re wî berê miletê xwe da wî tiştî yê ku faydê wan tê de. Di gel ezman rehwanî û nîşanêt mukum yêt ku Şueybî dananiye ber çavêt miletê xwe, Xwedê hindek mucîzêt perdedir û needetî dabûne Şueybî da miletê wî pişt rastî bizanin ku ew pêxemberê Xwedê ye. Di ayetekê de Xwedayê mezin ji kîs devê Şueybî dibêjit, Qed caetkum beyînetun min Rabbîkum. Û gelek tefsîrzan dibêjin eve îşareteke ji Şueybî bo wê mucîze aşkera ya Xwedê daye wî heta îfhama wan pê biket. Belê ew mucîze çi bû? Ne Quranê û ne hedîsê behsê wê mucîzê nekiriye. Belê di hedîsekê de Buxarî ji pêxemberî silav li ser bin vediguhêzît, dibêjît nîne pêxemberekê ji pêxembera hatibît bêy ku hindek ayet digel hatibin yêt ku piyêt wekî wan xelkî bawerî înabit. Me'na her pêxemberekî Xwedê hinart bit, hindek ayet û mucîzeyê digel hinartîn ku xelk baweriyê pê bînin. Vica mucîzet hindeka bo me yêt hatîne gotin û yêt hindeka jî me nezanîne. Û Şueyb êkê ji wan pêxemberan e. Yêt ku Qur'anê behsê mu'cîza wî bo me nekirî. Digel van mu'cîzêt aşkera û digel vî islûbê nacih û bê hevta yê ku Şueybî digel miletê xwe bi kar înay, wan guhdariya wî nekir û bawerî pê neîna. Şueybî çu mudahene digel wan nekir û qet çu tenazul jî bo wan pêşkêş nekirin. Bi ezmanekê re wan direw û direwêt wan aşkera kir, dîsa derd û derman bo wan destnîşan kirin. Gelek kes yî heyn heta evro jî hizir diken ku muwaciha xelkî bi xeletî û înhîrafatê wan vekirina dergehê fitnê ye. Lew bi navê parastina êkbûna rêza miletî çavê xwe ji xeletî û înhîrafa digirin. Dîmahiyê netîce li ser hindê dirawestit, înhîraf înhîrafê dikêşit û xeletî rêkê bo xeletiyê vediket heta fitneka mezintir di nav miletî de rû didet. Û fitne ji wê mezintir nîne mirov rêka Xwedê û pêxemberî berdet yan destêvedanê tê de biket. Şêxilîslam Ibn Teymîye dibêjit, Hindeka pisyar ji Îmam Ehmed bin Henbelî kir. Gotin ya Îmam, geleka li ser me giran e, em bêjîn filan yê hosa ye û filan yê hosa ye, yanî behsê xeletiyê di xelkî bikeyn, eve tiştekî giran e li ber me. Yanî tirsiyan eve ji xeybetê bitin. Îna Îmamî got, Eger tu xwe bêdeng bikey û ez xwe bêdeng bikem, baş e pa mirovê nezan dê çawa duristiyê û neduristiyê jêk cuda ken? Careka dî pisyar ji Îmamî hate kirin, El nikte kîjk çêtir e, mirovê rojî û nivêja û î'tîkafê biketin yan jî ew mirovê behsê bîd'eçiya biket û xeletiyêt wan bo xelkî diyar biket? Îmam Ehmedî got, Eger rojî û nivêj û î'tîkafê mirovek hebit van tişta biket ew bo wî bi xwe ye, yanî faydê wî digehte wî bi tenê. Belê eger behsê xeletiyê dibî çêtir e li nik min. Îmam Ehmed bêjit ev e çêtir e. Li ser vî esasî Îmam Ehmed bi tenê beramber hemî înhîrafatêt me'mûnî rawistiya bê ku fetwayê bi kufra wî bidet yan jî ji xelkî bixwazît xurûcê li ser bikin. Mexsed, Mirovê rêka Xwedê û Pêxembera bigirtin, divêt xwe nedete paş ji diyarkirina xeletî û înhîrafêt serdaçûyê û bîd'eçiya. Ew bi çi nav baxivin? Eger xwe bi navê Îslamê jî baxivin. Li ser vê rê Şueyb pêxember diçû. Xeletiyêt miletê xwe hemî danane ber çavêt wan. Ewan bawerî bi Şueybî û dînê wî neîna û di encam de hevrikî di navbera wan de peyda bû. Da berê xwe bideyne ayetê di Sûreta Hûd, kanê çawa vê hevrikiyê bo me diyar diket. Şueybî gote miletê xwe, Ya qewm i'budullahe ma lekum min îlahin geyruh. Berê wan da tewhîda Xwedê. Paşî, Wela tenqusul mikyale wel mîzan, id emîn bin, hîlê di kêşan û pîvanê de neken. Înnî erakum bi xeyr, ez ê dibînim Xwedê gelek qenciyê digel hewe kirîn. Ber destê hewe yê fireh kirî. Eger hîn guhdariya Xwedê neken, ez ditirsim xezeba wî bi ser hewe de bêtin. Wa înnî exafu aleykum ezabe yewmin muhît, ku li roja axretê ye yan jî li dinyayê ye. Wa ya qewmî, careka dî, e bi vê gaziya nazik, Ewful mikyale wel mîzane bil qist. Cara dî gotî, Wa la tenqusul mikyale wel mîzan, yanî kêm neken. Vê carê got, Wa ewful mikyale wel mîzan. Û ya zana ye ku îfa di zimanê erebî de e bi hêztir e ji edemun neqs. Çunkî pitir nêzîkî zêdeyê ye ji kêmatiyê. Yanî eger hîn bişên bila kêşan û pîvana hewe zêdetir bîtin el şîna ku kêmtir bît. Wela tebxesun nase eşyaehum. Tiştêt xelkî kêm neken û li ber dilê wan sar neken. Hindek kesêt heyn ji hesîdî û çavpê nerabûn, bo wan nexweş e êkî tiştek hebitin ji wan pêvetir. Gava dît êkî tiştekê hey, dê rabin eyb û tîtala tê derêxin, da dilê xwedanî jê sar ken. Ev kare edetê kafirêt miletê Şueybî bû. Şueybî gote wan, Eve rengekê zulmê ye hîn li xelkî dikin, vî edetî pêlin. Wela te'thew fîl erdî mufsidîn. Uthû bi xwe di zimanê erebî de ev kelîma hinê me'na fesadê det. Yanî fesadê di erdî de neken û hînit mufsid, yanî hewe inyeta fesadê û xirabkariyê di dilê xwe de hey, vî tiştî neken bi inyeta xirabiyê. Fesadê çû pê ve naêtin. Beqîyetullahî xeyrun lekum în kuntum mu'minîn. Ewa li nik Xwedê bo hewe çêtir e û bi xêrtir e, eger hîn ew bin yê di hewe bawerî bi Xwedê hey. Wa ma ene aleykum bihefîz. Piştî vê çendê hîn û Xwedê pêk dizanin. Ez neşêm hewe e biparêzim, ne ji kufr û serdaçûnê û ne ji ezaba Xwedê eger bi ser hewe de hat. Gaziya Şueybî hemî eve bû. Wekî hîn dibînin, çu fayde û menfîetê tu yê di şexsî te de nebûn. Negote wan, Werin hîn hemî malê xwe kom ken û bidene min. Dîsa negote wan, Divêt ez bibime mezinê hewe û hîn hemî xulamêt min bin. Eve jî negot. Negot, Demê ez têm hîn hemî xwe bo min biçemînin û gava ez diaxivim desta bo min biqutin û hindî ez ê rêniştî bim, divêt hîn hemî ji pêya ve wekî senema req rawestin û heta dîmahiyê. Eve gaziya Şueybî nebû û eve gaziya çu pêxembera jî nîne û divêt gaziya etbaêt pêxembera jî nebit. Xwedê binyasin, ebdîniya wî bi tenê bikin, zulm, zulmê li xwe jî neken û li xelkê biyanî jî neken, ev e gaziya wî bû û çi xirabî di vê gaziyê de nebû. Belê wan çi bersiv da? Êk, wan teeccuba xwe diyar kir ji vê gaziyê ewa dixwazît rêka bab û bapîra biguherît. Dîsa wan teecub kir kanê nivêşkirinê çi eleqet bi meselêt malî û pare û dinyadariyê ve heye. Qalû ya Şueybu, esalatuke te'muruke en netruke ma ya'budu âbâuna ew en nef'ale fî emwalîna ma neşâ? Pisyareke îstîxraba pisyarkerî tidete xuya kirin. Ya Şueyb! Eve çi gotin e tu dibêjî? Nivêja te şole ji dînê bab û bapîrêt me ye? Û ya ji vê jî xerîbtir, nivêja te çi eleqet bi sîk û bazara me ve heye? Yanî wê pisyarê, ew pisyar e ya ku heta evro jî cahilî xaz ji Xudan bawer dikin. Dînê hewe şole ji siyaseta me ye? Dînê hewe şole ji îqtîsadê ye? Yan dînî şole ji exlaqê ye? Pa dînî şole çi heye? Dibêjin dîn bo mizgeftê ye hatî. Ji dervey dîwarêt mizgeftê çênabit dîn berpêt xwe bibînit. Ne bes hinde, belkî yê mutarada dînî xwe li mizgeftê jî dikin, dibêjin divêt ew tişt li mizgeftê bête gotin yê bo me xeter nebît. Vêca çima? Ev tenê malwêrê maddek ji mewadê distûrê dewletê ku bêjîtin dîn dewle er-resmî huwel îslam. Xelas. Ma misilmana zêdetir çi divêt? Cahiliyet eynî cahiliyetê ye. Li ser zemanê Nûhî û Şueybî bit yan jî li zemanê Xezwul Feda bit. Esalatuke te'muruke, wey bo vê ecêbiyê, nivêj li kî ve û siyaset li kî ve, nivêj li kî ve û îqtîsad li kî ve. Wan nedizanî yan jî nediviya bizanin ku nivêj êkiş muqtedayatê te eqîdê ne û eqîde hindê dixwazîtin mirov di hemî layê di jiyana xwe de li dîf wê rêkê biçitin ya Xwedê gotî. Wekî êke e di kerîn û firotinê de tu bê emriya Xwedê bikey yan e di nekirina nivêjê de. Gelek ya fere em misilman evro berî hemî tişta van menaya e di dilê xwe de dilêt xwe de zêndî bikeyn. Pêteviya careka dî hîsabatêt xwe bikeyn û ser şinî el îslama xwe bizivrîn, ser şinî peymana xwe e di gel Xwedê nîkeyne ve. Misilmanetî ne bi tenê nav e. Şerm e bo me em xwe ji misilmana bihijmirîn û di jiyana xwe hemiyê de bi eksa wî tiştî bikeyn yê îslam pê hatî. Belê divêt em ji bîr nekeyn zerîba îltîzama bi îslamê ne ya kêm e û ne ya sivik e. Şueyb êkê ji wan kesa bû yê di îslam bi xwe kiriye rêbaza jînê. Çi bi serî hat? Wan piştî teecuba xwe diyar kirî dest bi yarî û tirana kirin. Îstîhza, Êkê ji wan esalîbane yê ti cahilî herdem e di derheqa Xudan bawera de e bi kar diînin. Û eve dê bîte nuqta duwê e di hevrikiyê de e di navbera Şueybî û miletê wî. Ewan çi got? Inneke le entel helîmur reşîd. Ho gote Şueybî. Helîm mirovê serxwe ye û reşîd ew e ye li ser rêka durist. Belê mexseda wan temamen bi eksa vê çendê bû. Ey Şueyb! Tu nivêjî û îmana xwe ya bi Xwedê û teamula bi parey li bazarî pêk ve girêdey, wela babo tu mirovekî serrast û nerm û helîm î. Eva zerîba êkê. Gelî ew kesê dihewe rêka Xwedê û pêxembera girtî û hîn digerin û li dîf diçin. Eb xem nekevin gava hewe dît dîn dijmina yarî û tirane bi xwe bi hewe û dînê hewe kirin. Eve berî nukeb serê pêxembera jî hatibû. Vê yarîpêkirinê dilê Şueybî di derheqa wan de neguhart. Ya qewmî, eb nerm û helîmî, Eraeytum în kuntu ala beyînetin min Rabbî we rezeqenî minhu rizqen hesena, Min çi fayde ji hewe nevêtin, ew qenciyêt Xwedê digel min kirîn têra min hene, min jî wekî hewe maliyê hey, min çi ji hewe nevêt, we ma urîdu en uxalîfekum îlâ ma enhâkum anhu, în urîdu îllel îslâhe mestata'et, we ma tewfîqî îllâ bîllah. Eleyhî tewekkeltu we îleyhî unîb, Careka dî Şueybî gaziya xwe nîkire ve. Şueybî gaziya xwe nîkire ve. Careka dî. Wan jî dest da sîlahê xwe yê cahilî. Zariba siyê. Ya Şueyb. Ya Şueyb ma nefqehu kesîran mimma teqûl. Ev çîrok û çîvanokê tu dibêjî em tênagehîn. Zulm, te'dayî, îmana bi Xwedê yekê, tenê, ev e çi şetahatin tu bo me dibêjî? Bes ke! Van gotobêja bes ke! Bala xweş me veke! Bihêle em siyaseta xwe ya iqtîsadî e bi wê rêkê bi rê ve beyn ya me divêtin û ji bîr neke tu li nik me çunînî. Wa înna lenerake fîna zeîfa. Tu mirovekê lawaz î. Belê pa tali'ê te tu ji binemaleka mezin û maqûl î û binemal û îcaxkanê bihayê xwe el nik me yê heyî. Welewla rehtuke leracemnak. Eger ji ber mal û mirovê te neba me dizanî da çil te keyn. Wade me ber li te barandban. Heta me rih edi te nehêlaba. Belê pa me'elesef mirovêt binemala te muşkîle ne. Tehdîd piştî îstîhzayê. El serî tehdîdeka ne mubaşir lê kir. Paşî piştî hevrikî dijwar bûy, wan hemî î'tîbarat la dan û bi tenê şertek havite ber Şueybî. Di sûreta El-E'raf de hatiye, Qale el-mele'u ellezîne istekberû min qewmihi lenuxricenneke ya Şueybu wellezîne âmenû me'eke min qeryetîna ew lete'ûdunne fî milletina. Gava wendîtî gaziya Şueybî ya belav dibît û xelk yê baweriyê pê diînin û roj bo rojê hejmara wan ya zêde dibîtin, mesela îcaxê û binemalê jî wan bi piştguh ve lê da û nedîre binemala wî bi xwe jî beraeta xwe jê dabîtin piştî bi wan diyar bûy ku Şueyb gaziya xwe nahêlît her çawa bîtin vê carê tehdîda wan bi nefyê bû. Zirtek û karbidestêt Medyen hela dîmahiyê dana ber Şueybî û hevalêt wî. Gotin, Êkê ji dua bi xwe hilbijêrin. Yan dê li dînê xwe lê vebin û êne ser dînê me, yan jî dê hewe ji bajêrê xwe derêxîn. Bes e êdî me hin tehemula hewe heye. Ev e heram e, ev e helal e, ev e xirab e, ev e baş e, em vê suhbetê nizanîn. Tiştê bo me xweş û dilê me diçîtê û pare bo me pê ve bên yê helal e. Şueyb û rêh dirêj e tavalêt xwe bila her bêjin heram e. Gava rê hemî li ber Şueybî hatine girtin û îrhaba miletê wî gehiştiye heddekî ku çi hîvî nemayîn êdî ew baweriyê bînin, Şueybî ew hewaleyî Xwedayê xwe kirin. Wa ya qewm i'melû ala mekanetikum innî amilun sewfe te'lemûn sewfe te'lemûne men ye'tîhî azabun yuxzîhî we men huwe kazibun werteqibû innî me'ekum reqîb. Ey miletê min, xilas min û hewe çut gel êk nema. Madem hîn gehiştine hedekî, hewe hişkê guhêt xwe girtin û çavêt xwe tarî kirin, hîn li ser rêka xwe û ez li ser rêka xwe. Hîn wê bikin ya hewe divêtin û ez dê wê kem ya Xwedê ji min dixwazît. Rojek dê êtin, dê în me bîra hewe, hingî dê zanin kanê ezab dê bi ser kê de êtin, kî dê şermizar bit û kî ye yê direwîn, ez an hîn. Li hêviyê bin, ez jî dê digel hewe li hêviyê bim. Demê Şueybî gef li wan kirî bi rojeka tijî ezab û nexweşî, wan gote Şueybî, Innema ente minel musehherîn, we ma ente illa beşerun misluna, we in nezunnuke leminel kazibîn, feesqit aleyna kisefen mine's-sema in kunte mine's-sadiqîn. Ey Şueyb, dirêj neke, tu mirovekê sêrebend î. Ne tu pêxemberî û ne çi. Tu jî wekî me yî, belkî em hizir dikeyn tu ji mirovê direwîn î, yanî tu ji me xirabtir î. Eger tu rast dibêjî, dê Xwedê te ezabekê bi ser me de înitin, pa dê kerem ke hindek pir têt ewra ji esmanî bi ser me de bîne ku me bikujin. Şueybî got, Rabbî e'lemu bîma te'melûn, Xwedayê min dizanit hîn yê çi dikin û çi dibêjin. Yanî ez dê hewe hêlime bi hîviya wî ve. Li vêrê pişka siyê û dîmahiyê ji babetê me diêtin. Dîmahiya hevrikiyê. Fekezzebûhû feexezehum ezabû yewmî'z-zulle înnehu kâne ezâbe yewmin ezîm. Û di ayeteka dî de dibêjîtin feexezethumur-recfetu feasbehû fî diyarihim cathimîn. Ed sûreta Hûd de dibêjît, Welemma câe emruna necceyna Şueyben wellezîne âmenû me'ehu birehmetin minna we exezetillezîne zelemu's-seyhe feasbehû fî diyarihim cathimîn. Ed cem'et navbera van her sê ayeta de mufesir dibêjin, demê xwedêviyayî xelkê Medyen bi bete hîlakê germeka mezin bi ser wan de hat. Heft roja Xwedê ba ji wan qet'e kirin. Ji germa de revîn û çûne bin sîbera. Belê bêhna wan çikit bû û çû ba bi ser wan de nedihat. Dîmahiyê ji germa de ji xaniyêd xwe revîn. Derketine çolî. Gotin belkî hindek hewa li wêrê li me bidet. Wan hin dît hindek ewr li esmanî kom bûn. Wan hizir kir dê baran ji van ewra ên, êtin, yan jî dê sîberê li wan ket. Hemî derketin da xwe bidene bin sîbera ewra. Xwedê wisa hez kir, ew ewr kirine kirine guriyêt agirî û jor da bi ser wan da hatin û di gel vê çendê dengekê zêde bi hêz hate guhêt wa, heta perdêt guhêt wan peqandîn û erd li bin pêt wan hijiya. Heta hemî hatîne kuştin, hind ji tirsa da û hind ji ezaba mezin. Bûne xulî. Feasbahû fî darihim cathimîn. Ellezîne kezzebû Şuayben ke'en lem yegnew fîha. Ellezîne kezzebû Şuayben kânû humul xasirîn. Ewan berî hingî xelk ji guhdana Şuaybî paş ve lê dan û digotin, Le'în îttebe'tum Şuayben înnekum îzen lexasirûn. Cewab ji nik Xwedê hat, Ellezîne kezzebû Şuayben kânû humul xasirîn. Xusaretiya mezin eve ye. Şermizarî û rîreşiya mezin eve ye. Şueyb û hevalêd xwe ji Xudan bawera dîmahiya miletê xwe yê kafir bi çav dît. Fetewella anhum we qale ya qewmî leqed eblagtukum risalati rabbî we nesahtu lekum fekeyfe asa ala qewmin kafirîn. Ey miletê min! Min ya li ser xwe eda kir. Min berê hewe da heqiyê. Rêka rast min nîşa hewe da û hîn şîret kirin. Belê hewe guhê xwe neda min. Vêca çawa dilê min e bi mîn te e bi miletê kafir ve. Piştî qewmê Medyen çûye hîlakê, Xwedayê mezin çi serhatiyê di Şueybî û Xwedan bawerê di gel wî de bo me nevegêrayne. Kî ve çûyne, kî ve neçûyne, em nizanîn. Belê ya zana ew e piştî hingî careka dî bajêrê Medyen hatibû avakirin, wekî di çîroka Mûsayî de bo me diyar dibît. Û hejî gotinê li dîmahiyê bêjîn, El-Hafiz Ibn Kethîr di rîwayetekê de vediguhêzîtin di tarîxa xwe de tê de ya hatî ku Şueyb piştî nemana miletê wî mişext bûbû hatibû Mekehê û hingî Ke'be li Mekehê hatibû avakirin û Mekeh bûbû bajêrekê mezin û xelkê wê hemî di Xudan bawer bûn li ser dînê Îbrahîmî û Îsmaîlî bûn. Dibêjin Şueyb ma li wêrê heta çûye ber dilovaniya Xwedê û li wêrê yê hatiye veşartin. Ev e û Xwedê ji me hemiya çêtir dizanit. Guhdarê têja, bi vê çendê em gehiştîne dîmahiya çîrok û serpêhatiya pêxemberê Xwedê Şueybî digel miletê wî ji xelkê Medyen.